ئیسا لەسەر جلینە گرەگران مەتتا 26 یێنگۆ ئیسا گرتن ئەو برن با قەیەفای سەرۆکاهین لەوێر شەریعەتزان و ڕەسپی جڤیا بوون. پەتروس ji dûr ve li pey wî hate hewşa serokahîn. Ew derbasî hundir bû bi parêzgeran re rûnişt dag û dawiyê bibîne. Îcar serekên kahînan û tevahiya civîna giregiran li hembera Îsa li şahediya derrewîn digeriye. Got biryara kuştina wî bidin. Bi ser ku gelek şahidên derrewîn derketin jî tiştê ku lê digeriyan peyda nekirin. Li dawiyê du şahidên derrewîn hatin û gotin: wî mirovî got ez dikarim perestgeha Xwedê hilweşênim û di sê roja de ava bikim. Hingî serokahîn rabû ser linga û ji Îsa re got: mat û bersivê nade ew çi şahid e yê got evê niha li ser te didin. Lê Îsa tut tişt negot. Serokahîn ji wî re got: ez te bi navê wî Xwedayê jîndar didim sûndê. Eger tu kurê Xwedê Mesîh bî ji me re bêje. Îsa ji wî re got: erê wek got te got lê ez ji we re dibêjim: ji niha û pêve hûnê bibînin ku kurê mirov li milê rastê ya hêza Xwedê rûniştiye û li ser ewrên ezmên tê. Hingî serokahîn cilê xwe çirandin û got: wî çer kir, êdî çi hewcedariya me bi şahida heye? Vayê wê çêrkirina wî bibîsin, hûn çi dibêjin? Wan lê vegerand û gotin: ew yê kuştinê ye. Hingî tiv kirin rûyê wî û ew dan ber kulman hinekan jî sîla lê xistin û gotin: ji me re pêxembertiyê bike ey Mesîh. Ka kî bû ku li te xist? Pîroz İncîl Silav û Rêz xuşk û birayên hêja.